Kemîn danîbûn. Ev dîmenê ku li ser tevahiya sosyal medya bi awayekî gelek mezin hat belavkirin. Ev dîmen li ser riya di navbera Reqa û Hesekê de bû. Di dema êrîşa çeteyên hikûmeta Şamê li ser gundewarên Dêrhafir û Meskenê, her wekî êrîşa li ser Reqa û Tebqayê gelek hêz an ku şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hebûn ku gelek ji wan dîl hatin girtin û gelek ji wan jî ji bo wan kemîn hatin dayîn lê gelek kemîn jî hatin şikandin. Yek ji şervanên ku karîbû ew kemîn şikandiba Serhed Hîmo ye ku niha ez îro li gel wî me. Ez gelek kêfxweş bûm ku îro min karîbû te bidîta. Yek ji wan şervanên qehreman ku we karîbû ew kemîna hov ya wan çeteyan ku ji bo we danîbûn we şikandiba. Serhed, ez dixwazim bizanibim ew kemîn tam li kîjan gundî bû û çend kesan êrîşî we kiribû? Yanî heval di serî de em bi xêrhatina we dikin. Bi rastî heval di wir de ew kemîn li aliyê yanî berî sebah el xêr bû. Di hundirê erazîkê de Yanî destpêkê dîmenê wa hene, dora şeş kesan e destpêkê tên xuyanîkirin. Bes tam ê ku di wê kemînê de hatin kuştin 12 kes bûn. Di nav wa de yanî şêneyên DAIŞ jî hebûn, ê yanî ê Şîşanî jî hebûn û him û him Tirk jî hebûn. Yanî di nava wir de. Yanî ek terşî ev dîmenê vê gana gihat belavkirin ji bo ku xweşkayî yanî miletê me jî xweş di sûret de be. Çima hat belakirin? Ji bo wa şêneyên DAIŞ'ê gihatin kuştin û ew ê û ew ên Tirk di nav wa de. Bi rastî yanî Sûrî ba yan jî wilo wilo ev dîmen wilo gelek bela nedibûn. Bes çirge çetê wa yî xurt di nav de bûn. Dora 12 kesa sizme kiribûn li ser rê. Ji me re wek yanî wek kemîn danîbûn. Ê ew kemîna wa li wa bû bele. Yanî teb'en ne tenê dor de. Tu dikarî bêjî ji Reqa heta Hesekê gund bi gund, cî bi cî wilo wek kemîn bi şikilkî nû him xelayê wa. Yanî derdiketin pêşiya me û him qiyametik medenî jî hebûn. Me ew medenî, ew tilabê ê camia jî hebûn. Ew medenî û ew tilabê camia me wilo ew jî xelas kirin. Yanî ew jî ketibûn kemîna wan çeteyan de medenî bûn? Erê rast e em çûn yanî him gelek yanî gelek cenazê sivîl li erdê bûn. Gelek zarok li erdê bûn. Yanî ser destê va çeta yanî şehîd ketibûn. Me bi xwe me rahişt wa. Û wilo tax yanî gund bi gund me paqij kiriye û me ew giyandin cîkî ew yanî ew lê cîkî cîkî yanî cîkî parastinê. Tu weke şervanekî Qesedê ji bo gelê xwe çi dibêjî? Bi rastî heval ji bo gelê me bi taybet gelê me yê Rojava bera xwe ji di wê baweriyê de bin. Rojava xeta sor ji me re. Kes nikare êrîş bike. Însanê gêrî jî bike wê bersivkê herî xurt bimîne. Ji can bihatir tine û em vî canî diyarî gelê xwe dikin. Wey te her hebî. Hemî şervanên Qesedê ku îro bê teredût di çeperên şer de sîng bi sîng li beramberî wan hovan şer dikin, dibêjin îro piştgirtiya vî gelî ji bo me bû hêz, piştgirtiya vî gelî ji bo me bû ku em bê teredût canê xwe ji bo wan feda bikin. Rast e berdêlên gelek giran hatin dayîn, lê belê van şervanan carekê jî serî li beramberî van dijminan netewand.